آخ آخ خواستکە ez tenê saetek di Kurdistana rengînî da nav daristanan da darek, nav waran da warek, nav bajaran da bajarek, nav gundan da gundek bûma. Bila êdî ez piştî wê saetê re bimirîma. خەسکە ئەژی وەک te got tenê saetek di Kurdistana rengîn da nav jiyanan da jiyanek, nav zarokan da zarokek, nav gulan da gulek, nav malan da malek, nav axan da axek bûma. Bila êdî ez piştî wê saetê re bimirîma. Xwestka ez tenê saetek di Kurdistana rengînî da nav cotkaran da cotkarek, nav şivanan da şivanek, nav çiçekan da çiçekek, nav teyran da teyrek bûma. Bila êdî ez piştî wê saetê re bimirîma. خەسکە ئەژی وەک te got tenê saetekê di Kurdistana rengîn da nav dilan da dilek, nav birîvanan da birîvanek, nav şevan da şevek, nav daran da darek bûma. Bila êdî ez piştî wê saetê re bimirîma.